Bi tekoşîna jinê em ê êrişê Erdogan bişkînin. Wek hêzeke asayîşê em ê gelê xwe biparêzin. Çawa miletê me, xort û qîzê me di Serê Kaniyê de, di Efrînê de, di Kobanê de di ber xwe didin, gi namûsa me hebe em ê di ber xwe bidin. Û em dest bi herdê xwe û kerameta xwe bernadin û înşallah em ê bi ser kevin. Maza yexyarê wek min tê ser haciz em ê bi ser kevin. Bera ne ew bi û ne xeyrî wî bi. Û em destê xwe ji kesî re danînin. Û em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin. Her bijî Kurd û Kurdistan. Ez îro li bajarê Dirbesiyê me. Ez vê zekê wek hêza asayîşê ji bo parastina gelê xwe dikim. Yanî ji bo Erdogan û çetî wî ti derbî nikar nêzîkî vir bibe û heya tişkek xwîna me hebe em vê erdê nahêlin, em derî welatê xwe narin. Mirin carekê nabe du car. Bera mirina bi şeref û namûs bi nawa bênamûsî be. Û em erdê xwe bernadin û em miletê xwe bernadin û em dest ji axa xwe bernadin. Ne Erdogan be, bavê Erdogan be, Amerîkan be, Rûsyan be, kî be. Kî çi dibe bera bibe. Em dev ji erdê xwe bernadin, em dev ji miletê xwe bernadin. Nuqta xwîna şehîdê me hêjayî hêjayî welat e. Hêjayî welat e. Ev kûçkala te wê bê herdê me. Em şerefa bavê wan naletî namûsa bavê wan tên. Ev kûçik mûçkana yê pera li van a. Ev ne yê namûs û şerefê ne. Gava ke ê namûs û şerefê vana li erdê xwe li miletê xwe wilo nedikirin. Ê diziyê û ê peran û ê bênamûsiyê ne. Îro ez ji destpêkê de elhemdûlillah ez ser vî haciyê me û parastina gelê xwe dikim. Gelek gelek xort û keç bi gava çav bikevin bi ruh û can werin. Bi ruh û can werin parastina miletê xwe û erdê xwe û namûsa xwe û şerefa xwe bikin. Em ji wek hêza ewlekariya hundirîn em di bajarê xwe de em ji bajarê xwe derneketine. Em ê ji pişta YPK'ê ber bigirin û pişta YPK'ê bernadin. Wek hûn dibînin qezîfê Erdogan û hawinî wî davêjin em ji bajarê xwe derneketin em niha ser hacizê xwe ne em karê xwe didin meşandin. Çawa îro ruh hevalê me serê kaniyê di pêş ketin û man em ê jî weke sayîşî di dirbesiyê de em ê bimînin û em ê pêş bikevin. Wek 2011 me wî çepî û şikenan em ê niha jî bişkînin û heya diropa xwîn di canê me de hebe em ê li ser hacizê xwe bin em dest bajarê xwe bernadin. Û baweriya me ne bi Amerîka tê û ne bi Rûsya tê û ne ti dewleta tê. Baweriya mezin em bi xwe ne. Gelê me bi me re bi temam. Bi rihê sozdar berxwedaniya Avesta me bi ser kevin. Bijî berxwedana asayîşê û bijî berxwedaniya gela, bijî Qesedê û YPK û YPJ. Bijî berxwedana Serêkaniyê û bijî hevala Kişîrê.